Şerê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk di hundirê çêbûna xwe de armanc kiribû tunekirina terorê li ser ne tenê erdê Rojava, li ser tevahî erdê Sûrî di hundirê peymaniyekê de bi nava bi hêzên navnetewî û koalîsyona navnetewî re. Ji ber wê hewî jî ez bawer im ev hemla hanê de hatî kirin, hemla ku yê hîna bêtir xeteriyê ji Rojava dûr bike, heqê Kurda wê hinekî ez bawer im gavek dîtê bê avêtin di vê îtarê hanê de ji bo aliyê siyasî ve jî ne tenê aliyê eskerî de. Ji bo tevayê Sûriyê esasen ev ya gavek xurt e ji bo rizgarkirina xaka Sûrî, tevayî Sûrî ji terora DAIŞ ji ber paytexta wan a xwe digotin Reqayê heger xera bibe ew pêwendî li orta Rojava û heta Iraqê de ew ya tê xurtkirin û merkeza wan a DAIŞ tê xerakirin ew a alîkî wê manewî jî heye. Eva ez hêla aştiya navnetewî jî ez bawer im rolek wê mezin çêbibe. Ketina DAIŞê li Sûrî, ketina DAIŞê li Iraqê jî wê xwar bîne. Terora gel Sûrî êdî dibû sebebek, dibû wek qeynaxek ji bo ke teror bi alî Ewropa wana jî herin wek ke çawa xuya kir di terora navnetewî de gelek ew ê ke karê terorîstane kirin di Ferensa li derê din ji Sûrî çûbûn, di riya Tirkiyê de belkî çûbûn, Sûrî çûbûn ev e jî wê êdî xurt bibe. Tevayî ge mere lê binere ev operasyona hanê gavek ne tunekirina DAIŞ'ê niha lê tengavkirin cîrê tengavkirinê wê ji hevdu perçekirinê hazirkirina tunekirina wê ya hazirkirina derba dawiyê ji bo tunekirina DAIŞ'ê di hundirê Sûrî de.